Malbata Emîdê Rukn yê bi ser rejêma Esed ve Mehmûd Ehmed Metûq rêveberê zindana Sêdnaya ya leşkerî li Sûriyê kuştina navborî di rewşeke nediyar de ragihand. Menal Metûq ku xwişka rêveberê wê zindanê ye li ser rûpelên xwe yên sosyal medya belav kiribû ku Mehmûd Metûq rêveberê zindana Sêdnaya li ser karê xwe hatiye kuştin û roja şembiyê li gundê xwe li gundewarê Laziqiyê yê Başûr hatiye veşartin. Nûçeyên cuda derbarî kuştina Metûq hatin belavkirin. Ku gelo di prosak bombebaranê de hatiye kuştin yan jî ji aliyê rejêmê ve hatibe terorkirin ku ew diyarde zor caran di nav rejêmên diktator de bi taybet rejêma Esed de tê kirin û car car berpirsên xwe yên di cihên hestiyar de kar dikin dikujin ji ber metirsiya belavbûna hin nihêniyên kiryarên wan yên nerewa û ji ber nebûna baweriyê di nav endamên wan rejêmên diktator de. Malbata Metûq di belavkirina wê nûçeyê de herwiha amaje kirin ku navborî di dema karê xwe de hatiye kuştin li ser xaka Sûriyê, lê deverek taybet ji cihê kuştina wî re diyar nekirin û hêza çekdarî ya Sûriyê ji aliyê xwe de tu daxuyanî di vê derbarê de belav nekirin. Metûq bi xwe ji gundê Fidyo ye li gundewarê Laziqiyê û ji Gulana sala 2013 de rêveberiya zindana Sêdnaya wergirtiye, piştî ku rêveberê berê Lîwa Tel'et Mehfûz ji aliyê Artêşa Azad ya bi ser opozisyona Sûriyê ve li bajarê Tel li gundewarê Şamê hat kuştin. Zindana Sêdnaya ku 30 kîlometran li bakurê Şama paytexta Sûriyê dikeve, xwedan xerabtirîn navbang e ji aliyê danûstandina li gel girtiyên wê zindanê yên ku bêhtiriya wan zindaniyên siyasî ne. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Sêdnaya ji bo girtiyên siyasî yên dejbirên Esed hat destnîşankirin û xerabtirîn awayên êşkenceya ta kuştinê tê de hat kirin û ji ber wê yekê hat naskirin bi qesabxaneya mirovan li ser astê cîhanê. Şêrîn Kîlo Ark.